Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser pêşveçûnên siyasî û ewlehî li bajarê Kobanê û hevkêşa wê ya siyasî, ji berê xwe bidime cem birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha baweyekî rast rast min re ye. Mamoste Muslim Dembaş, em ê ji rewşa siyasî ya bajarê Kobanê dest pê bikin. Gelo niha rewşa wê û hevkêşa wê ya siyasî bi çi rengî lê hatiye û bi taybetî ku gelek şirovekar dibêjin metirsî li ser Kobanê heye. Belê dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Bêguman yanî bi rastinî îro yanî rewş li Kobaniyê ew hîn bîtir xelk li Kobaniyê bi tirs e. Ji ber ku berê tecrûbeyên vî miletî hene di alî êriş û di alî kuştin û di alî yanî ziyan vî miletî pir ziyan diye çi ji êrişa DAIŞ'ê di 2014 de çi şeva Xedrê li Kobaniyê çêbî her wiha ziyanên din yê ku va miletî diye niha jî bi tirsin ew gefên ku li ser Kobaniyê tê kirin ji ber ku yanî roj rojavayî Kobaniyê her wiha dorpêçkirî ye ji aliyê em bêjin grûpên leşkerî û em bêjin Tirkiye û her bakur jî ji xwe sînorê Tirkiyeyê û roj roj rojhilat jî ew jî cardin girê spî yanî ew leşker û û Tirk li wê derê ne. Tenê qapiya tenê ji Kobaniyê re maye. Ew qapiya jî alî em bêjin qulbe. Ew aliya tenê ew ya wek wek derî wek qapî mayê ye. Lê milet bi rastinî wextê Yanî niha ev demê hane ku em li vê derê ne, yanî çav li me dikevin, hinek hêvî çêdibin. Dibê em dihisin yanî hinek bi emanet, mana xwe bajar bi xêr e, mana xwe guftûgoyên kurdî berve astekê darine. Yanî rehetiyak yanî dikevê ke hîn bîtirî vê Bedî biryara Serokê Emrîkî jî derket di aliyê rewşa awirte de salekê pêş de dan. Berê bi 2019, çardehî dehan 2019 yanî ji sala çûnî heta a niha Rewşa awirte hatibû danîn li em bêjin li ser sînor. Yani wate mamoste Muslim heta saleke din çardehê dehê 2021 tu metirsiyek li ser Kobanê ne tu êrîş nayêne encamdan? Ev ya gotina serokê Emrîkî ye Ji berî du roj berî çar pênc rojan bû serokê Emrîkî Trump waya derket got em salekê rewşa awirte dirêj dikin. Yanî temdîd hate kirin. Yanî ew ew nûçeya jî ew jî rehetiyak bera dilê miletê Kobaniyê da. Yanî berê bi rastinî em naxwazin rewşa tirsê çêkin lê milet di mala xwe de Yanî destê xwe ser çente xwe ye. Va biryarana hinekî rehetî kire dilê milet û milet yanî ser piştê kanê rakeve. Bi vî rengî yanî lê car din jî te dît siyasetê de û tiştekî em bêjin sabit tune ne mesalih in yanî û rewşa Sûrî jî bi taybet bûye rewşeke muqayedatan e ya yanî dayîn û standinê ye guhêr e berdêl yanî bajarek li hember bajarekî din tê tê berdêlkirin yanî merî nikanê yanî bêje qediya salekê çû lê biryara serokê Emrîkî va bû. Baş e mamoste Muslim ji rûyê em bêjin ewlehî ve bajarê Kobanê yanî emn û eman heye li wê derê xelk bi asanî jiyan dike û di heman demê de jî em bêjin rewşa aborî bi çi rengî ye? Belê. Yanî rewşa ewlehî te dî li alî rojhilat yanî li sînorê di mabêna Girê Spî heta Eyn Îsa û heta Kobanî yanî te quş tu quş hîn berdewam e. Yanî heta anha duh dîsanî li aliyê em bêjin Eyn Îsa te dî bi kurdî dibêjin Bozaniyê. Li wê derê dîsa êriş û top û şer hebû. Ji xwe ew xeta xeteke germ e niha di aliyê şer de hîn sakîn nebîye. Lê wekî din di hundir bajar de tiştekî hanî em bêjin ew tune ne, tiştekî ku milet di aliyê ewlehî de dike tune ne. Lê hema hawîrdorê sînor, sînorê Kobaniyê tirseke xelkê heye. Ji ber ku xelk rewşa Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî dibîne, ew jî înîkasê xwe li hala milet di hundir bajêr de dike. Baş e mamoste. Di rewşa rewşa aborî jî te te pirsî. Rewşa aborî rewşek normal e. Milet mestûr e di alî aborî de. Lê bîtir tu dikanî bêjî girîngiya rewşa aborî li li Kobaniyê bi gêrêdayê bi qapiyan de, bi meabiran de. Yanî meselen em bêjin Me'berê di mabêna Kobanî û Heleb de, Munbic e, nêvî wayî jê re dibêjin Tayxa. Yanî ew me'bera yanî wextê ku vekirî bê va du rone ve hate vekirin, du rone vebîye. Ew vebibe mabêna Kobanî û Heleb vedibe yanî nefeseke milet çêdibe di alî aborî de, çûn û hatin û al Vêr û yanî tişt bîtir yanî nexweşî ye yanî tiştine din yanî hîn hene ji nefeseke milet vedibe. Her wiha yê tebqa jî di aliyê tebqa û jor wê derê re jî heger vekirî bê û me'berê ê Sêmalka ev her sê me'abir nefes in yanî înîkasatê xwe li hindir bajêr dikin yanî vekirin alî yanî Em bêjin erênî dibe, wextê girtî be jî aliyê xwe yî nayênî di hindir bajêr de çêdibe. Baş e mamosta Mislim, weke ku tu niha li bajarê Kobanê yî, dixwazim bes ronahî bixê ser wê çendê de jî gelo rewşa tenduristî li gel belavbûna zêde ya vîrusa korona li deverê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê jî bajarê Kobanê ji rûyê tenduristî ve çi rewşekê ve derbas dibe, gelo Xelkê wê ku pê dikeve xwe çawa derman dikin, çawa têne dermankirin û çareseriyê werdigirin? Rewş bi gelemperî wek Kurdistan Sûriye bi tev de heta niha yanî 2851 kes yanî tûşî ev nexweşiyê feyrûsê bûne. Belkî 93 heta niha wefat jî çêbûne. 620 Sisê jî hatine dermankirine yanî yanî xelas bûne jê. Kobanî yanî îro gor ku yanî xuya bû 26 îro pê ketibûn yanî hêjmara îro 26 bûn. Duh yek wefat bû bi navê Arif Hemî ji gundê Dendik ji malbata Uçkaxet wefat çêbû, xort bû, gênc bû jî. Lê tiştî hanî ku merî dixwaze bêje bi rastinî pabendî hîç tune ne. Yanî mixabin milet hajê jî tune ne. Ji hezarî ne ji hezarî ji deh hezarî yekî mask siwar nekiriye. Û ne kesî hajê jî hê û rewş keno di berî korona de, di berî korona de jiyan dibîye. Ji rûyê xizmetguzarî û pêdiviyên jiyanê ya rojane, nan, sûtemenî, em bêjin tiştê ku jiyana rojane pê ve bi rê ve çin xaz e, nan e, ard e, ew nake bi çi rengî ne li bajarê Kobanê weke bi çavê xwe te çawa dît? Yanî peyda dibe lê hema em bêjin temenê wan hinekî bihabûn heye. Ew jî tedî perê Sûrî şikestî ye û milet jî dexlê xwe hindik e. Ew êşa milet dibîne, êşa bihabûnê dibîne. Ya hînî bîtir derman yanî dermanê em bêjin ê tenduristî ew Temenê xwe bihayê milet êşa wê jî dibîne. Lê lê tu bigerî yanî hema tişt tê diyîn yanî. Gelek spas ji bo birêz Bira min kekê Zinar min dixwast rewşa siyasî da. Rewşa siyasî me dixwast hinekê ew bikira. Rewşa rewşa yanî siyasî tu dikanî bêjî li Kobaniyê yanî rewşek sakîn e. Yanî sikûnekî nisbî heye. Em duh nepêr me wek. Em bêjin şandek tev kewadirên me ê partî yanî PDKS em çûne Encûmena Niştimanî Kurdî ragihandin hat wê derê me li wê derê dengkirinek yanî me serdana wir kir dengkirinek siyasî dirêj jî me kir du saetan guftûgo li ser rewşa siyasî Sûrî Kurdî her wiha yekrêziya Kurdî Kurdî me bi dirêjî li ser deng kir. Hêviya milet jî hinekî li ser yekîtiyê heye. Milet nêrînekê dinêre dibê ev yekîtiya ji me re yanî derfetek e. Yanî ku ev ev yekîtiya bi serî nebe şinva felaket e. Rewşa siyasî yanî xelk tî ye. Yanî miletê Kobanê tî ye ji ber ku hinekî bîtir aliyê me yanî aliyê me wek encûman jî wek partî jî hinekî em bêjin hacetek bîtir ku rewşa vê derê bîtir yanî li pêş bikeve û milet jî wextê çav li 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 hevalê xwe dikeve, serkirdan dikeve, yanî moralê milet radibin, moralê milet pêş da darin. Baş e gelek spas ji bo birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu li gel min bûyî gelek spas.